Ez navê min Enîse ye. Belê îlk navê min danîne li vî memleketê hanê ji navê min tune bû. Enîse bi erebî yanî heval. Ya li ma qîza mala Hezret ji her du çava hafiz bû navê wî li min danîn. Qîza mala Hezret jî par çûye rehmeta Xwedê. Îja ê me zî eslê me zî îşte alî bavê min de mala ji wan re dibêjin qazî ji Bexdayê hatiye li vir dere qazîtî kiriye. Dibên Sîn û Seydoş berê ev bûne. Seyid bûne ê. Seyid bûne îşte eslê me ji Sîn û Seydoş hatine û ji ev kê. Û enis li qulpê. Kalkê Şêx Bûba kalkê me bûye. Berê sınır tune bûye di navbeyna me û Bexdayê de. Yek bûye. Îşte ji Bexdayê hatiye li vir dera qazîtî kiriye û elhemdulillah eslê me secare me zî heye. Îja piştî wî de alî mala diya min zî diya min qîza xwişka Seydayê Hecî bû em pir bi wan ve zelxandî bûn. Diya min qîza Xocê Mala Hemîd bû. Xocê Mala Hemîd zî layê Mala Adî bûye. Mala Adî zî îşte ew zî di alî mala Qazî de pismamê hev û du bûne gihîştine hev û du. Îja kalê min bi navê xwe hatiye naskirinê ew mala bûye. Ewladê wî yê lawîn tune bûye, diya min tenê jê bûye. Îja navê mala Adî li ser mala dinê me li ser pismama maye. Ena xalê Hecî Baqî ew îşte ewlad li ser nav li ser wan maye, li ser alî kalê min nemaye. Kalê min alim bû, bi navê xwe dat naskirinê. Belê îja kalê min jî mideris bû, wî jî dersa pir da. Mesela ena bûne yekê sin hurmet nedikir, feleqa wî hebû. Suxtêq dikir feleqî roja ku natane xwendinê. Ena bûne yekê bikirine feleqî roja li dû yek nedate xwendinê êdî. Îja xalê min Seydayê Hecî jî îşte ew jî ji Licê hatiye. Ji Licê hatiye li vir dera li Zuxur. Bavî li vir dera li kalkê Mela Hafiz li vir dera heye. Bavî li vir dera xwendiye û seydayê wî de qîza xwe daye kê pê re zewiciye îja li vir dera li Zuxur xwedê wî daye paşê hatiye Hezroyê mehla camiyê û mala me wî li ber hevûdû bû. Feqiyê wî pir bûn heta orta şevê metina dixwendin êvara înê metina dixwendin roja înê derdiketin gezmaxê derva. Tehtîla wan bû roja înê. Lê wekî din feqî pir bû. Heta îcaze ji ber destî disandin hêna ji ber destî diçûn. Kerametî jî hebin kerametî xwe eşkera nedikir. Çûgatiyê îşte em diçûn xwendinê ez çar sal û çar meh û çar rojî bûm awê şer'ê diya min min da ber destê xalî min Seydayê Hecî. Herema wî jî qîza Seydayê Hezanê bû. Û heta ku Elî Bêtik bû ema bû, el bi cem wî dixwendin. Bexçeyê me li ber derî bû, bavê min ji bexçe pir hez dikir. Ê tamam ez ê wî jî bêjim. Em û Nîhat ku ena televîzyonê de cana derdikeve. Îşte ew merivatiya me wan heye û me bi hev dû re jî ders xwend. Quran, dersa Quranê me bi hev dû re xwend. Seydayê me yek bû. Seydayê wî birê xalê min Seydayê Hecî bû, xalê Ebdurehman bû, seydayê min jî Seydayê Hecî bû. Ji serê sibê bavê min qevdekî gul diçiniya, dida destê me ez û Zeyneba xwişka xwe. Navê herema wî Baciyê Nefîse bû. Ê min jî qîza Seydayê Hezanê bû. Herema xalê min Seydayê Hecî. Ji serê sibê qevdekî gul diyam diçiniya, dida destê me, me dibir da daniya ber çokê xalê min Seydayê Hecî. Heta dersa feqiya dida wan gulê xwe bîn dikir çi xwe bikişîne erdê. Û dersa me da îja berê hurmet hebû. Îja ê min zî min zî sabiyê begler a. Me bi ev dura ders dixwend li cem xalê Seyda Hecî. Berê tedî ku dawet dikirin tilîliyê dikirin daweta da. Ku derdiketin mehla camiyê qarşî hucrê Ewî tilîlîya xwe di terkanê hurmet dikirin. Heta di de re derbas dibûn. Di paşî ve de ku def û zirne berê lê dixistinê kê. Ku derdiketin qarşî hucrê, qarşî xalîm Seydê Hecî, ewî dengê zirnê diterkandin, defê tenê lê dixistin, hurmet dikirin. Heta derbas dibûn. Ku di wê derê re derbas dibûn diçûn, wisan bi hurmet serê wan di ber wan de bû heta diçûn. Em wexta diçûn xwendinê, Ku feqîr û derê pir bûn, pirge me serê xwe ewa xwar dikir. Em di ber feqîya re derbas dibûn, me digot qey ewa ustiyê me ew ku bû. Yanî sankî ustiyê me ewa xwar e süreklî. Me usin dikir heta em derbasê xwendinê dibûn, em dîsa dihatin, hurmet hebû berê. Ena ema hurmet tune ye. Yek hurmetê nake, yek tiştekî nake. Heya û fedî daha hebû. Heya û fedî hebû. Ena heya û fedî hatiye helanînê. Tune ye. Heya fedî zî ji îmanê ye. Me hurmeta mezina hebû ji mezina ustin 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 heta digihîje wêristanê pêxemberê me sallallahu aleyhi sellem. Alim zî wêristanê pêxemberê me ne sallallahu aleyhi sellem. Ji ber wî ava însanek cahil bûn zî nexwendibûn zî hema hurmeta ji mezina re dikirin ji bo ku hurmetê ji mezina re dikirin ji bo wî re bi heya û fedî bûn. Ji ena hurmeta mezina nemaye heya û fedî zî nemaye. Yek heya û fedî nake êdî. Yek ciyê mezina nizane, ciyê Quranê nizane, ciyê hedîs û tefsîra nizanin. Tişkî serê xwe de hel naynin. Ka ew çima êdî heya û fedî bimîne? Heya fedî ji van tişta tên. Min ewilî Quran piştî wî Mewlûd, Necil Enam heta gayetî zî min xwendiye. Rewdun Neîm, Şêx Ebdurehmanê Aqtepe derxistibû. Hatin Hezroyê, Rewdun Neîm hatin Hezroyê gotin ji Xalîm Seyda Hecre gotin em bistîn nestîn tê biran feqiyatê jê pirsîn. Xalîm got bistîn got alimekî pir mezin bî ew kanî çêkiriye. Îja Rewdneîmê me ser me bi ders tev xwend, ji Rewdneîmê zî ez ketim xayetê. Nobar zî ji bo ku kurmancî û erebî li ber hev û dû bû em hînê nobarî zî bûn, me nobar zî xwend. Û me Nehcülenam zî Şêx Mela Xelîlî Sêrtê çêkiriye, Nehcülenam zî pir ewkekî kitêbekî xweş e tev. Tev zî ji ber ayetê Quranê derketine Nehcülenam. Û heta xayetê min xwend, min xayetê temam nekir. Ew zî bi wasîta xalîm Seyda Hecî wî ji me re gotiye, em zî ji wan re dibêjin. Xwedê xêra wan zî qebûl. Tu deynê xwe didî niha. Belê, Xwedê xêra wan zî. Xêra me zî jê hasil bike, xêra wan zî. Bav û kalê me zî jê hasil bike înşellah. Xala berê mesela mehla me digotin mehla mala. Surekî em di nava îlmê de bûn wele. Başqa em tişkî nediye. Min îlm diye. Îşte bexçê me hebû em bexça zî me hez dikir. Hema me pir îlm diye. Me pir nava xelqê yanî em ne wir bûn biçûna dawetê, em ne wir bûn biçûna derve sabî li derve dileyistin, em ne wir biçûna bileyistana. Digotin diçin dileyizin, em ser Quranê diçin, em Quranê dî ji bîr ve dikin. Em ji bo wî re em ne diçûn ne dileyistin zî. Xwe lazim e guneha nekin da zîhnê we her û her paqij be, ne wisa ye? Belê. Ne digotin em diçin dileyizin, ne şix didin ser leyistikê. Affedersin hînê dijmîna dibin, hin Quranê jî bîr ve dikin. Belê nedîştin wî çaxê me ji xwe sürekli îşte em li ber îlim bûn. Me xenim ji îlim tişkî nedî. Ku em diçin daweta zî ji me re dawet insan tiştekî êretî bû ew ku bûn. Me ji îlim dawa hez dikir, îlim ji me re dawa xweş bû. Eşê me serî bû. Belê mehla camiyê. Digotin mehla mela. Suxtê diya min hebûn 20 heb bûn, 25 heb bûn. Evê mala xalî min Seyda Hecî belkî heta 40 hebî zeman sankî bi ji hezro tev datin lê derdixwendin. Cîranê wan xocê mala Elî hebû îşte mervê wî ew kê ku weye na. Mizafer û wan. Ê apê wan e. Ê wan hebûn. Pirriya xelkê ji wî mehlê hez dikin, ji îlim hez dikin. Hebkî lay apê diya me hebû, navê xalê Hecî Baqî bû. Ew ji bo xatirê ku were bibe cîranê xalê min Seyda Hecî, li wê derê erd sand, hat xanî tê de çêkir, got ji bo ku ez cîranê wan bim. Yanî her kes hez dikir. Berê de cihê ilmê ye, cihê alim û alim pir rabûne belê. Mala Baciyê Salih Hec, mala Mihemed, mala Ehmed, mala Mensûr. Evana cîranê me ji me wê da ew bûn. Ji wan digotin malê îmama. Mala mala Heyder va bavê vî Nîhatê. Nîhat Xoce. Zemanê berê diya wan ji wan re bigotana çi, seydayê wan ji wan re bigotana çi, mezinê wan ê ustin ustin ji wan re bigotan çi, eynî li ser terbiya mezinê xwe mezin dibûn. Hema ena li ser terbiya mezinê xwe ninin. Jixwe ena li baş qevir da wê de digerin, terbiye nemaye, edeb nemaye, merîfet û heya û fedî nemaye. Berê ji bo ku xebera mezinê tu xwe kirin ji ber wî awayî di heyayê de bûn, di fediyê de bûn û di îş û karê xwe yê dinyayê de bûn zî û em zî di ê axiretê xwe de bûn. Nê ji bo yanî berê ew ka berê daha xweş bû. Di zena berê daha xweş bû, daha huzûr hebû. Gava însanekî di rêya Xwedê de be qelbê wî zî huzûrlî ye. Gava dikevin rêya şeytan ewî huzûrê di qelbê wan de namîne. Hem huzûrsiz dibin û hem zî heya û fedî di evkê wan de namîne. Tişkî wan de namîne. Serê sibê gava digotin diyem gazîm dikir digot were qiyê sêda gotiye were bire serê golikê gire çêlekê doşim. Ez ji nava ciya firlamîş dibûm, bazdanê diçûm heta li derê. Min jê re bi serê golkê digirt, wî jî çêleka xwe didot, qîza Seydayê Ezanî ku herema xalê min Seyda Hecî bû. Me golkeyê dibir berdida, em jê dihatin, diziviriyan dihatin malê, me xebera diya xwe dikir, em ji cem diya xwe zî jê dîsa diçûn xwendinê. Me diçû xwendin dixwend. Em ji xwendinê dîsa dihatin malê. Me pir ew qasa nava xelqê û kêf û zewqa dinyayê me pir nedî. Em di van ewka de mezin bûn. Di îlmê de mezin bûn süreklî. Min digot ez ê wan mîna alimê berê süreklî min alimê berê daniye ber çavê xwe. Min digot ez ê wan jî usa yetişmiş bikim ez ê çawa min daye ber wan ew ê jî usa mezin bibin. Ê mîna min nekirin. Ewladê min mîna min nekirin. Mîna min mezin nebûn ew ê ku min da ber wan. Min ji xwe mekteb qet ji min re oqul ji xwe ji min re xweş nebû. Min digot bira sürekli îlim bixwînin. Ê usa nekirin. Çûn ber îlimê jî disa gêrî hatin berê xwe dan oqulê û paşê tiştekî ne ji oqulê helanîn û ne ji dinyayê fam kirin. Ê ew çax pa tam xwe danê kê. Re Mistefa biçûk bû jî bavî nedîşt hera camiyê digot neçe camiyê li mêj neke. Ew çax digot tu herî camiyê tê bihemeyî. Dihat xwe di ser dîwar re davêt, diçû li mêja xwe dikir, dîsa bi dizîka xwe ser dîwar re davêt, dîsa da. Dikirin, wî jî dikirin, wî jî dikirin. Biçûk bûn dikirin, biçûk bûn qelbê wan paqij bû. Diçûn li hucrê razî diketin, cem feqiya jî radiketin. Dihatin malê jî gava ku em serê sibê ku diçûn cem camiyê ders dixwendin dihatin. Di riyê wan wisa rîkî xweşikê paqij, rîkî nûrlî. Dihatin malê jî mala me ewa dirûvê camiyê lê dixist têkêm ser ji wan re sobe vê dixist dihatin. Tiştê ku li me cariyê wan ê ku li evî bimana li camiyê ku kêmasiyê wan bimana dihatin malê xoce ji wan re digotin malê cariyê xwe temam dikin dihatin malê ji xwe cariyê xwe temam dikirin. Huzûrekî pir xweş bû. Na piştê li mêja sibê xew di mala me de tune bû. Qet li vînê me roniya dinyayê nedidîn. Me didî kalê min gava ku radibû ezan dixwend kalê min. Barî her ji ser min derê bixwe ber bi erdê. Gava ku ez biçûk bûm kalê min radibû ezan dixwend me radikir li mêjê. Min zî eynî usin dikir. Min zî eynî serê sibê radibû min ewlî li vîna hel daniya. Hêra ezanê nexwendibû. Min ewlî li vîn îca ya Rabbî tu nekî riyayî nebe dinyayî ya Rabbî tu nebe dinyayî nebe riyayî. Ez ser zû radim min ewlî yataxa hel daniya. Min hêna wan ji xew şiyar dikir, wan jî çûn destmij digirtin, dihatin meşxel mijek bi cemaet bi ev dira dikir, îca min wan dişand camiyê. Diçûn camiyê ders dixwendin, dihatin. Me li vê çiqa huzûrekî ew xweş bû. Hema gava serê sibê ena radikevin, huzûrekî qe ne xweş e, qe xweş nine. Ew huzûra me yê berê pir xweş bû. Li ser wî qabê neman, nefs û şeytan. Nefsî şeytan neyşt. Xebera nefsa xwe dikin. Ê ena radibin erîsa şixa li mêja xwe dikin. Elhamdülillah. Elhamdülillah ku wî li mêjê jî dikin. Radibin li mêja xwe dikin hema dîsa gêrî dikevin nava ciya. Ê dîsa. Belê. Ê hema huzûra berê xweş bû ha. Pir xweş bû. Wa ew diçûn camiyê dihatin min jî cizwe xwe dixwend. Îca me xurîna xwe dikir, îca suxtê me dihatin. Me dersa suxtê xwe jî da, me îşê xwe yê dinyayê jî dikir. Huzûra berê daha xweş bû. Ema huzûra ene xweş in ne wele. Ê mala bavê min ew çax diheb çêlekê me hebûn, ê mala xalê min Seyda Hecî diheb hebûn ku ez jî cihê bûm hatim li vir. Yanî ku ez hatim ku em êna li cem xesû xezûrê xwe bûn. Ê wan jî hebûn diheb çêlek hey me xizmeta wan dikir. Û ku me mal çêkir em hatin li vir dera jî hebkî çêleka me hebû me xweyî dikir. Piştî ku em çûn Diyarbekirê hatin welê dî me xweyî nekiriye. Hûn Diyarbekir de jî mane? Belê, ney sal mala me Diyarbekirê ma. Belê. Çûn çûn Diyarbekir? Ew çaxê îşte van olay molaya ku çêbûn. Bavê wan kire eynat ku em her mala xwe bin Diyarbekirê em çûn. Û paşê tayîna Reşîd hat Hezroyê. Li vir dere bû öğretmen. Piştî öğretmenî de bû midûr em dî em dîsa gêrî hatin Hezroyê. Wala heyata ortam ortama berê daha xweş ez ji ortama ene qe razî ninim. Li ser dînê xwe rabin. İslamiyetê hes bikin. Huzûra İslamiyetê dewa xweş e. Û wela ku li dû nefs û şeytan herin ortama ena xweş nine. Ji berê ve ew dibe, eksîk dibe. Ez ez suxtê berê min dersa wan dida heta min îznê wan nedana min negotana tamam e Qur'ana ve tamam e îdî herin malê bî îzn neçûn. Ena ji wan re dibêjim qeş xwe önemê nadinê kê. Tên ber dev û tamam nakin û diçin malê. Diçin malê jî devê Qur'ana xwe venakin naxwînin. Gava ku bi îzin herin ji me re dibin sedeqê cariye. Xwedê me jî ji ê ku ser destê me dersa me dane me ji wan re bike sedeqê cariye, ê ku me jî dersan daye ew ji me re bin sedeqê cariye înşallah. Hema ena tamam nakin. Xweş dixweynin elhemdulillah baş e xweş e ema dewam nakin. Dewamê naynin. Xebera nefsa xwe dikin. Xebera nefsa xwe nekin ji xwe dewam bikin bixweynin. Em ji bo li mêj em jarin dibin. Ê ji ku mala Xelîlê Sêrtê we di necrana me gotiye ji bo te Xwedê çêkirin ev li mêj ev in ê nehêlin bibî tu qirêj. Me bi Te erkan û şertê di wan deft bike, hema wextî wî hatî lez lê bike, tu rabe li mêşke bi qelbek kuşad, bi tirs û bi hêvî eya zer reşad, bi tezîm û heybet hudûr û heya, tedebbur bike xwendin û hem dua. Dewama yan li wan. Evana ji wan re dibêjim ji gava min viya wê anîn kiriye dibêjim mêze her li mêjekî 70,000 sal meriv di agirê cehennemê de dişewite. Ew di bîra wan de maye. Gava ku li mêj nekin ez didim cezayê li mêjê çiqas saye? Ez dibim wela cezayê li mêjê 70,000 sal meriv di agir de agirê cehennemê de dişewite. Ê dibêjim min zek viya ji xwe helînin û êdî neterkînin. Süreklî ji xwe li mêja xwe bikin. Ji xwe hûn açix bigerin gunî wî ew xwe saye. Hûn gava xwe qapî qapalî bikin xêra wî ew xwe saye. Hûn gava emrê Xwedê bînin cî xêra wî ew xwe saye. Hûn xebera şeytan bikin gunê we ew xwe saye. Evan tişta di bîra wan de ye zanin. Ema nizanim ku diçin malê zî herhalde ortam xweş nine. Li dû hevalê ew diçin. Belê. Daha xweş bû. Me fanosê digirt em çûn mala ev dû şevêrkê. Li malê me lembe vêdixist. Yek li vî aliyê lembê rûdinişt ha Quranê bixwendana ha el îşî çêkirana. Ê dinê jî li aliyê dinê rûdinişt ji par ji ê dinê re nedima. Îja ez û xwişkê xwe birê xwe em ji wî re me şer dikir em li hev dixistin me. Min digot kêleka lembê ji ma ye xwişka min digot kêleka lembê ji min re ye. Em rûdiniştin. Îja ku em diçûn cîkî şevêrkî zî fanos hebûn berê. Me fanosê vê dixist, dida destê hev û dû em diçûn. Tê bîra me wexta li mêjê de zî diyem radibû pîra min radibû çire vê dixist û me radikir li mêjê. Heta ku dinya ronî dibû. Elektrîk tune bûn, ew tune bûn. Mesela ena heta serê sibê sobê ceryanê hene ew ça bi sobê bûn me ji xwe sobe vê dixist. Xeyn sobê ji xeyn ji agir tişkî tune bû. Li derve kuçik bû, li hundir jî sobe bû. Bi dest sîtilê didan ser avê dikirinekê, yekê agir dikir, yek jî rûdinişt cila bi desta dişûşt. Yekê îja beriya me ew wexta em gihîştinê hewza me mala bavê me hebû, av hebû, ew jî disa ê cîrana tune bûn. Ê me hebûn xelqê dihatin ji hewza me avê dibirin. Îja beriya me ew jî tune bûye. Qaliba sabûnê qalib di cila didan dişûştin. Îja beriya me îja ew av zî tinebiye pîra min digot nemehrem bûne neçûne derva zî. Xelq ji xwe çûne derva cila şûştine ew nemehrem bûne. Berfê anîne berfê top kirine kirine sîtila xwe û ji ber ve berf heliyaye heta sîtilan tijî av biye û hêna li ber wî ava berfê xwe cila şûştine. Beriya me min wî nediye min wî tiştê nediye. Ku ez gihîştimê av hebû. Ew jî ava her kesî tune bû. Serê her mehlekê mislixekî hebû. Û ev ê ku nemehrem bûn avê di wan hebûn di malê wan de, malê xocaya. Ev ê din tune bûn ev qisa. Av. Xweş bû. Berê kîn tune bû. Ena bi hev re xeber nedin êdî nadin û nadin. Berê bi hev re xeber nedidan zî hemen diçûn ev dû aş dikirin. Diçûn sîlerehmê xwe aş dikirin digotin ev ya sîlerehme heqî ji me tê xwestinê em ê herin wî aş bikin. Mesela li kêraya min xalê Mela Abdullah miftî bû li vi dera li Hezroyê. Tiştekî bû ne da dilê diyem radigirt. Xalê min Seyda Hecî datin dilê diyem radigirtin digotin sîle rehme evane ji me re. Ena ku yek ji yekê diqeyde êdî naçin. Dilê wî ranagirin. Nabêjin em bisekin em herin ji xwe dilê ev dû xweş bikin em ji xwe li ev dû werin îro dinyayê silê axiret e. Ê. Ew li mala xwe ji xwe diqeyde, ew li mala xwe diqeyde. Yekê dinê jî nakeve ara wan. Mesela berê ew bi xwe ji xwe çûne li hev du hatine. Ew bi xwe li hev du natena jî yekê dinê diket arê. Ew jî hemen mitî dibûn. Ena mitî nabin. Ne yek dikeve ara wan, ew ji xwe li mala xwe dimîne, ew ji xwe li mala xwe dimîne. Deyje ber mêzînê jî zor e. Şîrantiya ser we dibêjim ku av di mala her kesî de tune bû. Mesela av di mala bavê min de hebû. Süreklî ji xwe dihatin avê dibin yanî ew ke hebû. Min rehmet û şefqet hebû. Ena bûne ê bigotana em avê nadin bira ava me ney nebin. Bê hevûdû nedisekiniya. Dibû êvar em diçûn şevêrkê hevûdû. Bi roj me ji hev re digot îşev em ê li mala filan kesê rûnin. Li wê rûdirije. Şeva li dû li mala wî ya. Şeva li dû li mala wî ya wisa aqûbet hebû a xweş bû. Ê tiştê kê tune bûne diçûn mala hevûdû daniyan. Ena her tişt gere di her malî de hebe. Berê her tişt di her malî de tune bû. Mesela ê wî teşt tune bû diçû teşta wî daniye, ê wî ya satileyê tune bû çû satileyê wî daniye, ê wî ya bîle lê el lîbas bîle diçûn daweta lîbasê hev du li xwe dikirin bi lîbasê hevala diçûn ji xwe dawetê. Ê ena aylo ena tune bû ha. Mesela vê qîzkanê biçûne dawetê, ey biçûne êviya bin, ey biçûne êviya li xwe kirana, ey pê biçûne dawetê. Êviya tu nebin, ey biçûne êviya li xwe kirana. Eyb nebû. Tişta ji hev du disandin ji diçûn ji xwe ew dikin îşev diqedandin. Bi her teşîtî. Zorbûniya ew li cem dilê min zorbûniya ew çax daha jî ji me xweş bû. Çimkî ê îslamiyet daha xweş bû, daha hurmetkarî hebû, daha ew hebû rehetiye ena daha huzûrsizî ye. Çimkî xebera şeytan dikin, xebera nefsê şeytan dikin. Rehetiye ena daha xweş in. Li cem dilê min usin hema belkî cem xelqê usin nene. Huzûra berê tevî ku av tune bû, eletrîk tune bû, rehetî tune bû, xwarinê li ser kuçikê çêdikirin, ser agir çêdikirin daha zî xweş bû. Diçûn serê xanî radiketin, tiştê xwe top dikirin êvarê tev dibirin dadaniya ser xanî. Avê dikirin cerê, cerê me dibir çû da ser xanî avê dikir cerê dixwar. Ji me huzûra ew çax daha zî xweş bû. Daha li mêş pir bû. Tevî ku rehetiya xwe se tune bû. Zikr û îbadetê berê daha zî pir bû. Ê, ena rehetî heye daha zî yanî îlim nakin, îslamiyeta kêm e. Rehm û şefqet kêm e. Sebî xwîn ewilî digotin kelîma ewilî geran bi ewladê xwe navê Allah bibêjin. Ê ena mêze dikim na, yek qeş xwe eku nake got nadekê. Navê Allah bi ewladê xwe nadin hîn kirinê. Navê tiştê şeytanî ji wan re dibêjin ema navê Allah nabêjin. Wala İslam ku xebera nefsa xwe bikin ew ê daha zî paş de here. Û xebera ustada bikin û li dû ustada herin û li dû mezina herin û ew ê dinya xweş bibe înşallah û teala. Ê pey ustada herin, pey alima herin. Herin tobê xebera nefsa xwe nekin. Nefs pir zor e. Di neyar bi me re ne yek nefs e yek şeytan e û her du me birin. Û li dû gênca zî. Ez dibêm viya gênc e de bira ewa bike. Ê gênc em zeke gênc çi kir? De şîreta rûnin li gêncê xwe bikin bira gêncê we baş bibin. Mesela şîretê berê tev di eşê me de maye. Gotin çi me li dû wan diçûn. Ema ena me ev dibên nabêjin ewladê me li dû me nayên. Mesela digotin jixwe bi terbiye bin, bi edeb bin, bi merîfet bin, mezinekî ji we re rastê we hat hurmetê ji wan re bikin. Mesela xalê min Seyda Hecî digot min Tu çawa derketî qarşî feqîya digot serê xwe ewa bike. Ku min serê xwe ewa dikir min şîret ya heta çûm hundirû dîsa dihatim se eynî wisan bû. Ku tu şîretek li me dikirin em li dû wan diçûn hema. Tayîna mesel di Hezroyê de yek zengîn bûna îşî baş bûna. Xalîm Seyda Hecî gazî merivê dikir digot wê tê tayînekî bidî. Ê ku ji mala xwe dida û ê ku ji aşxanê jî didan. Hebûn ku ji aşxanê jî didan. Êvarê feqiyê ta satilê dikin destê xwe diçûn. Feqiyê tayîna wan didan wan û tayîna xwe daniyan îca temam bi hev dira ji xwe da daniyan dixwarin û satilê wan jî ser sê me suxta em jî suxte bûn. Me ders dersa Quranê ku dixwend. Me zî ew dikir. Satilê wan dişûşt, me dida wan. Êvarê dîsa tekrar dîsa diçûn ji xwe tayînê xwe dikirinê daniyan. Gava tayîna wan zêde dima zî seydayê min ê herema xalê min Seydayê Hecî ku qîza Seydayê Hezanê bû. Ew zî pir yeka mudebbir bû. Ewa şefqetlî bû, merhemetlî bû. Extiyarê Wî mehlê ê ku zanibû tinebûnî bû berê feqîrî bû. Ewan tayînê wan ê paqij tev dikir tebeqa germ dikir, xweşik dida ber dişiyan pey wan extiyara dihatin, dida ber wan ji xwe dixwarin, pê nefsê têr dikir. Ew ku nedikir. Xwedê înşallah û teala çêke evan gencê ku rabûne zî me zî şaş neke û wan zî şaş neke înşallah û teala. Li ser terbiye û merîfeta îslamiyeta berê rabin, bi emrê dirêjê bi selahet Xwedê bide van gencê de ena înşallahu teala rê nekevin rêya şeytan bikevin rêya Rebbê Rebbil Alemîn rêya rast. Ê berê ji wan re digotin tu çûn mala xelqê vê rehetiya ku me daye wa ve tiştê ku me ji we re gotiye hûn ê li vir dere li mala me bihêlin hûn ê tiştê baş bikin li mala xelqê edet û urf û adetê xelqê çawa bû hûn ê li gora urf û adetê xelqê hûn ê bikin. Ji wan re digotin mêzeke hûn bi şehra sor ji li mala me derketin hûn ê bi kefenê spî ji mala xelqê derkevin. Xwezî bira mêrê te baş be, xwezî bira ne baş be. Çawa be, çawa nebe tê wî derdê bixwî. Tu li wê derê de mev here mala xelqê mev gêrî dî bi ser mala bavê xwe de nay. Bi wî bîçimê ji wan re digotin wan zî eynî wî terbiye û edebê heldaniyan. Wan zî bi wî bîçimê dikirin. Mesela layê wan bûne ji layê xwe re digotin mize qîza xelqê ye. Qîza xelqê zî terka diya xwe dike, bavê xwe dike, qewmê xwe dike, tê bi me digire. Hûn zî gerek ji qîza xelqê re baş bin, bi merhemet bin, bi şefqet bin, hûn xweyî kin. Xweyîkirina jinê herê heqê dê û bavê daa pir e. Heqê dê û bavê heye li ser ewlad. Hema xweyîkirina jinê ferz e li ser ustiyê mêr. Gere hûn zî îja ji jinê xwe re usin baş bin. Hûn ji me em diya te û bavê te ne te me xweyîn yanî mesela ew ku te negihîşt me zî tiştekî nabe. Gava hebû tu ey bigihîje me negihîşt tune bû. Dê û bavê ew dil bi ewlad dişewite te nanî zî dilê merva bi layê merva dişewite merv dê dewayê nanî tiştekî nabe. Hema ê jinê qîza xelqê ye tu mecbûr î gere qîza xelqê gere tu xweyî kî. Tê bê melhefe tê melhefê bavê jî serê wî bê paş be tê paş lêk yekê zikî birçî be tê sikî wî têr bikî tu gere jina xwe re bi vî bîçimê mikemmel bî îşte. Şîretê usil li qîza xwe û layê xwe dikirin. Ê wan zî eynî mîna diya xwe û bavê xwe dikirin. Berê cêbûnî zî ew xwesa tune bû, ser malê bû. Ê dîsa zî digotin qîza xelqê ye tu mecbûr î tê qîza xelqê tê mikemmel xweyî kî. Şîretê berê usin bûn. Ena erekî li xwe ser e. Li gora nefsa xwe dike. Li gora şîretê diya xwe û bavê xwe nake. Li gora îslamiyetê nakin. Ê berê hem li ser şîretê mezinê xwe diçûn hem zî li gora îslamiyetê dikirin. Wî çaxê huzûr hebû. Evî berdanî zî tev ji bo ku mize mezinê ena zî baş ninin. Çawa diçin qîza wan dixwazin dibên tu cihê datînî qîza me. Ku ew xwe yê lawê bibêje ey ez qîza te cihê datînim. Xwezî bira wî lay dûrî hizûra sekinî dûrî ji îslam file bezî. Nabêjin li mêj dike, li mêj nake. Lay te çawa ne çawa ne. Hemen qîza xwe digirin didinê. Hema ku got we cihê datînim. Pir cêbûnî ji miletê re pir bûye derd ena. Evî berdanê ji bo cêbûnî re pir çêbûye. Îje ku diçin hêna xuyê wan naçe ser hevûdû. Hêna nizanin. Ew xuyê wî nizane, ew xuyê wî nizane. Û li gora îslamiyetê zî nakin, hemen hevûdû berdidin. Îje ku em li gora îslamiyetê bikin, hem zî li dû dê û bavê xwe herin, li cem dê û bavê xwe bin berê, gava ku sabiyê di wan dihatin bi dawa wan digirtin, destê wan ji dawa xwe diqetandin, evî sabiyê digiriya, ê destê xwe bîle nedidan layê xwe, qîza xwe. Ew ji derê diçû. Xwişka min a, abla min a mezin, Bavê min digot li ber sobê digot vî kêleka sûreta xwişka abla min a mezin digot kêleka sûreta wî li ber sobê şewitî li ber kalê min destê xwe navêtibû qîza xwe ji ber agir nedabû alî. Çûbû çûbû derva ji hebkî suxta diya bira gotibû here ji baciya xwe re bibêje bira here wî sabiyê ji ber sobê elîne. Ê berê usim bûne. Îja ser malê mane. Heta bûne sê çer heft sabî ketine destê wan, îdî ew çima ev du berdin? Îdî ji xwe cihê bibin zî ev du bernadin. Ji ena tev ji ber vî ayrîbûniyê ye ev du berdidin a. Ayrîbûniyê ye û xebera îslamiyetê nakin, li gora îslamiyetê naçin. Li gora mezinê xwe naçin, ji bo wî re berdan pir bûye. Mesela gava bû ku zî bêje berê ha ev ew jî digotin ku te got ena çawa dibêjin ji wan re. Digotin mîzan li cem me ne diyekî we ye bavekî we ye huner mala xelqê diheb dibin diheb diya we diheb dibin diheb bavê we. Îja xezûr zî bi çavê bavê xwe li xezûr mêze dikirin. Û li xesûya xwe jî bi çavê diya xwe li xesûya xwe mêze dikirin. Xesûya wan biketana, nexweş biketana, wî hel daniyan, wî da daniyan. Heta destmêja wî nikaribû belkî xesûya bû pir bêhal, bêçare diket, nikaribû destmêja xwe jî bigirtana. Ewî bûkê destmêja wî dida girtinê. Nedigot ez na xweyî nakim, ez nikarim. Tişkî wisa tune bû. Ji diya xwe pirtir li xesûya xwe mêze dikirin. Wî çaxê ew çima huzûr sizî çêbe? Huzûr hebû. Xesû zî je pir ji bûka hez dikir, bê bûka xwe de dernediket, bê bûka xwe çibûna li derve dat ji bûka xwe re digot we ewa bûye, we îro ewa bûye. Tiştekî li derve xweş çêbûna ji bûka xwe re disand aniye dida dida bûka xwe digot wela ve filan tiştê xweş min ji te sandiye min aniye te wî bûkê zî qebûl dikir. Mesela bûkê ena tu tiştekî xweş li derve bistînî bînî bidîzî dibê ez bêviya hezkirina te û cilê te nemame ez ji xwe zanim herim bistînim. Ê îja ê bûka berê zî bi hezkirina xesûya xwe wî cilê li xwe dikir. Ê wî çaxê huzûr zî çêdibû. Tişkî min fam nekir ji dinyayê. Di bê wexta li ber mêzînê ji meriva dipirsin. Mîna ku bîn bînekî me binê darekî rûnê û rabe. Min ew xwesta mesela ji me heyata sabîtî û ku ez diçûm xwendinê û ez dihatim û diçûm nava bexçe û min qevda gula jê dikir dibir da daniye ber çoka seydayê xwe. Wî jî dersa me da ji me hez kir ew çax ji me daha xweş bû. Ez bûm xweyê ewladim tişkî fam nekir. Ê Xwedê yanî neke riyayî neke dinyayî îşallah û teala. Mesela elhemdulillah heft salî me min destê xwe rastî çepê ji ev du nas kiriye. Min çi kiriye min gotiye bira viya ji bo Xwedê re ye. Xwarinê xwarinê jî daye ber pisinga xwe jî gotiye ya Rabbî evî şîva ku min da ber pisingê ji bo te re ye. Dersa suxtaya dim ya Rabbî ji bo te re ye. Mesela cem xesû xezûrê xwe bûme min hurmet ji wan re kiriye min gotiye ya Rabbî ji bo te re ye. Bira Xwedê înşallah Teala her tiştî ji bo axireta me re çêke binivîsîne înşallah Teala. Înşallah her tiştî ku me ev ji bo Xwedê re bike mesela ji bo dinyayê re nekî ku xelq ji bo medhê me bike. Elhemdulillah me wî tiştê nekiriye û înşallah em ê nekirin jî. Ji bo ku xelq medhê me bike me wî tiştê nekiriye. Süreklî me ji bo Xwedê re kiriye. Ya Rabbî tu jî ji bo xwe re bigerînî înşallah Teala. Înşallah Teala Xwedê emrê dirêjê bi selahet bide ummeta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem tev û zirarê nedin dînê Îslamê. Xwedê înşallah Teala wî eziyet û cefa ku me ber van ewlada re diye, misilmanê ku ber ewladê xwe re dîne, ber miletê re dîne, Rebbil Alemîn li tewşê nebe înşallah Teala. Tev bibe fayda dinya û axretê tev. Me serfîrazê ber mêzînê bike, serfîrazê dinya û axretê tev bike înşallah Teala. Ji vir û pê de şeytan û fesad Xwedê wan zî mutî bike, Xwedê wan zî baş bike, zirara wan negîje ê dinê. Zirara xiraba negîje başa, Xwedê xiraba zî baş bike. Eziyet û cefak me diya Rebbil Alemîn tewşê nebe înşallah teala.